Gundê Til Betal ê Rojhilat, gundek kurdî yê dikeve bakurê devera Babê bi 21 kîlometr li ser riya ku dikîne di navbera Melbenda Raî ji hêla bakur û Babê ji hêla başûr. Bi ser Helebê dikeve devera Ezaz, Melbenda Exterîn. Ji hêla rojava yê vî gundî gundê Qilkelvîn heye, gundek kurdî ye. Û ji hêla rojhilat gundê Şêx Cerrah, Tilcerca. Ji hêla başûr gundê Ne'man û ji hêla bakur gundê Bilêxa hemû gundê kurdî ne. Nişteciyê gund nêzî 2500 kesî ne. Hemû kurd in ji eşîra Beşaltî ne. Em Beşaltî ye. Ji bavekî ne zimanê kurdî diaxivin. Piraniya gundiya karê çandiniyê dikin. Çandiniya darê fisteqê Helebî, zeytûn û tirî di gundê bêtirî 15 fîrme yan mahserê zeytûna hene û fîrmak ya çêkirina tenekê zeytê hene û gelek dikanê bazirganiyê tê de hene. Bazirganiya perçên alavên çandiniyê û seyara dikin. Gund bi nav û dengê bi derasa karin bêjin hemû malbat derasê wan hene. Piraniya xortên gund karê sazkirina seyara û alavên çandiniyê dikin belavkirîne mixabin li Minbic û Reqqa û Qamişlo bi sedema kurtêlxurên dagîrkerên deverê ji ber ku îşkencê digihînin milet ji hêla girtinê û diziyê û daxwaza xûkîtiyê. Di gundê girek gelkî kevin heye vedigere serdemên berê. Li başûrî gund gundek biçûçik heye navî Nehsan el Holî ye. Ew neşteciyên bi xwe kesên Tilbetal ê Rojhilat in û karê dikin jî ew karê gundê Tilbetal yê Rojhilat dikin. Ev agahî gihiştin me ji hêla Mihemed Umer Ehmed ji gundê Nehman û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsî.